Gaz ji te re lazim in. Min got ma pîvaz ji te re lazim in. Ma deynakî? Erê min got dido. Tamam. Ka were vir. Ah me ji bîr kir did me xemgîn bê bi zaroka. Ne tiştek. Naka bêje. Got piçekî wilo însana çî dikê wilo. Bas. Erê naxwe nebêje. Du kannst nicht immer zu mir sagen, Kere, Kere, Kere. Ich bin dein Sohn. Hûnê hol mi hot Hisênin. Ez te Hisênim. Heşt re hev yê te ne. Tamam deka. Bida bida xwarina me. Ev sê kîlo bû heta manî ez bin de mirim. Was? Ez bin wê de mirim. Heta Ez ich ich min xwe qey tu ji welêtî. Tu ji ber tiştekî wilo dibêje ew. Gotî xwe qey tu ji welêtî. Ya. Ya bê te Xwedêkî ka dizat bê çi. Erê ez nizanim. Ya bê Xwedê ka Xwedêkî te dîsa bêjî te got çi te got çi. Bê divê min got qey tu ji welêtî. Yani yanî miqamê min dike dibêjî. Yani hê hûn nehatine heta hûn werin ez ê ji we re bêjim. Divê min got qey hûn ji welêt in. Ew bêjê min. Ê ne de ka tiştê xwe bêne. Heta hûn piçikî zêde bin zê bêjim wa roj baş. Aa! Ya çi ye dîsa? Ankar zabî çiqa ma tê tê çi dibara çi? Basmati reis. Êrî wê çi kir îgal. Te niha çima dîsa wilo qîjiya da? Yanî te fêhm nekir ji ber çi wilo bû? Min fêhm nekir. Ka were. Zonê xwe. Ya wilo. Kerê ker. Çima dîsa wilo qîjiya dî? Ne tişteke temam deka haydê. Dekan bêj na roj baş. Wê va bû va bû heta heta min ji xew dirabin ser lehda dibê êvar. Roj baş herzlich willkommen zu eine ganz neue Video. Me nabê roj baş. Xeyidî. Û roj baş were jî. Artıq berê mê li vir bê yê li wir bê û her du bi hevdu re vekirina. Got îşekî mey nakê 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 got dikê tev de dikê. Yanî ma bi îşe ma bi hala nizayê çi jî çêkê bi xwedê ema ez îro ya tarîfeke gelekî xweş were çêkim. Em ez hofin dikim got Umut hat hast du geschrieben in YouTube was wir machen heute in live. Hast du geschrieben? Ez nizanim ma Umut yas kiriye me çi çêkin îro. Enerika were vire me îşekî dikin. Hast du geschrieben, was wir heute machen in Canlian? Erê zehnmal brauchst du nicht fragen. Sag mal doch, ich will aber wissen, was hast du gesagt, geschrieben? Die hat. Gefragt, wie geht's dir eigentlich? Elhamdulillah got em duh çûbûne dawetê ya çi xweş bû Xwedê em jev de ketin. Em ho çê daweta em ho dibê qey em ho çûwe paleyî em ho jev de dikevî. Hingî hisa wê muzîkê geşa ya 500 600 insan daweta de ya yek nabêje yekî wa muzîka kêm kir. Dibêje ez çima narekisim. Das ist laut, ich krieg Kopfschmerzen. Îma eme tu ji tebayî waqa insan e. Ma ewqa insan çilo dikin? Tu ji Go ew wenn die aus dem Fenster springen, soll ich Ew auch na springen? nayê wê manê. Heme Belê tê das xeberê belê dibêjê. ama No wilo no. ya. Das ist aber so. Tiştin hene jî mo xwe tebayî hev dikê. Mo çavê Nein, tu eben dikê. nicht. Az ama çav xwe kê nakim. Ich bin ich. Tiştin hene mo çav mo mecbûr dimênî mo. Nein, Yani. ihr aber nicht ich. Ya Ich xweş bin be anders. me ya sed carî ser xêrê vê daweta wa û Xwedê Teala wa poşman nekê Rebî Umut û aqûbet li Umut jî bê Rebî. Aqûbet was ist aqûbet? Yanî aqûbet çi bû bi Almanî? Aqûbet yanî wie heißt ich will auf Deutsch sagen. Çi bû aqûbet ya? Also ich hoffe dass bald ob wir Umuts Hochzeit auch sehen. Das heißt Ich werde aqûbet. nicht so eine Hochzeit haben. Ya Umut bê xeberoz daweta xwe nakim ewî dibêje ser bextî bi Xwedê nizanim. Erê bi Xwedê îro zanî me çi çêkin ka şanî we dim eslan hevîrê xwe çê jî kir ji ber ku cîranê me hat ya feqîro hat Umut mektûbê hal kirin em saetekê ji ber ku Umut ma pê ve ji ber wilo bi rastî min nevekirin min ji pê li we ve hevîrê xwe çê nekir. Erbsen Blaukanî. Was? Erbsen. Was ist das Erbsen? Yê Tiefkühl Hevîrê xwe çê jî kir zanê me çi çêkin Umut was machen wir? Churros. Churros em ê çêkin ya Xwedê zanê niha wextê wa ye. Heta em hevîrê xwe çê jî kir ama Ich sag immer noch, das ist zu Aber wenig. ich hab Eier noch nicht reingemacht, da kommt jetzt Eier rein. Wê hê hêk kevnê da. Hûn zanin va wexta li Kirmsê Almanya gelek gelekî têne firotin. Xwest îro wa çêkim ya li beke Umut. Hingî got ka çêke çêke çêke. Ama wek em gotî zanê min çi kir min min di kevçiyê xwarinê rûn kire beroşa xwe da û qedihek av û libek xwê û di qedih şekir min berdane ava xwe û min helandin û îda min ardê xwe berdayê da bi xwedê min ard nepîva me wilo enfaq min bi danî çav heta min ho zaten zanî ku hevî ard gelek bê ne gelek bê yanî ew jî qey ne ne qediheke tima min berdayê û aha min lev da lev da û xilas wa sar bû lê dihêkê me jî ên kevne nav da zwei Eier kommt auch rein. Af hê biçûçkin af çîgî goşt. No no ne biçûçkin basît basa çima te goştê xwe neşişt. Ez naşom. Çima tu naşoy? Muss man nicht. So em hevîrê xwe jî stirhaye ema min ha hêka jî xine nav da û xema ber Umut çika xwe li êgir kê ez ê nûka dest bê. Ich mach eine richtig leckere Tajin. Kas pêşî. Ah nee, braucht man nicht Doch waschen. doch braucht man, man muss waschen. Ey Mann. Doch doch. Ah nee, wenn ich ein Restaurant hab, ne, ich werd dich nicht in meine Küche lassen. Allah Allah. Ja. Înan kî bê teqin ya tam nayê. Nee, nee. Xwedê xwe wilo dibêjî ha. Na ne Tiştek nasal. dibe heta êvara divakê min Xwedê. Ferz e tu wilo dibêjî. Na na ne ferz e. Nûn ha ji te re nûn temam de meqilka min ji wir hilê. Gez. Ah nee. Çi bû reveno? Ich war gestern, äh, wir waren einkaufen. Ja. Und ich, ich war Pfandbriefe wegbringen. Und ich habe den Bon irgendwie verloren. Meine Mutter ist sauer deswegen. Ja. Kann ich aber auch verstehen, Anne. Das kann ich verstehen. Zanî çima ji ber guhê weke te guhê wa dilaptin. Ah ja, aber jemand Ama alap. bi Xwedê wilo ya. Rabbî heya te ji dinyayê nîne. Deswegen bin ich nicht äh, bereit für eine Frau. Ja, genau, deswegen. Das kenn ich dich. Ja. Halo bê polet dir di roja berdê te. Bê Xwedê? Na bê Xwedê laxim ewe. Na min naberdê, min naberdê. Wê ma şame dûr e, ma mişar jî dûr e. Ka vê avê birjîne. Çima no divê bê bikelê, çika xwe hilê? Ja, ich muss erst würzen. Ha, ayrı tamam tev wê çikê çêke gam nîne. Ya da ya da ya da ich ich zeig dir wie du das machst. Qatî xwe diheyrî. So Tamam, mach das egal. so. Doch doch doch. Fakat bixwaze zuwa halo a halo. Hm, tamam. Okay. So. Hm. Kurkuma. Deqekê deqekê hez tawa xwe ji cem xwe te bibim. Okey. Heman bêje. Paprikapulver, Pfeffer. Tamam da ewlo qenc nabînin dûr in law. Ha, aha, wir haben Kreuzkümmel vergessen. Ya bi Xwedê îro hûn ji me go Umut YouTube vekê ji min re YouTube önemli ye. Min hat camiyayîna YouTube te ne jî. Xêra xwe dilê xwe ji min negirin Xwedêkî. Ji ber ku asıl qenala min a rastî YouTube a. Ji ber wilo piçekî ez bêhtir li wir dimeyzênim. Yanî Xwedêkî TikTok ya Umut e YouTube ya min a. Ji ber ku heke hûn bixwazin werine ser ya min, heke hûn bixwazin di ya Umut de bimînin. Ne wilo Umut. Ne xebera min a. Kommt sowohl bei YouTube in den Livestream als auch bei TikTok. Navê çi ye kaz berê wê çima tu nadê çikekî ha halo lo ha halo okey bê qey halo çê bû tamam. Safran. Zafran Ja. gelek çê bû. Egal. Gelek jê çê bû. Dieses, dieser eine Gramm Safran war, hat 10 Euro gekostet. Das bisschen. Em ne ji Mêrdînê ne, em ji gundên Sêbînê ne, Nusaybîn. Zimt. Nusaybînin köyündeniz. Aa tu şikir. Qaxist. Sîmt ji min re jî niha lazim e ji Cîrosa re. Cîros? Navê Cîrosa bi kurmancî çi ye? Çûros anî çûros. Çûros îşte ha cûros ha çûros çi ye? Ferq çi ye çi ye? Hani îşte me divê divê Subhanallah divê qis divê qisûra tiştê bibênî. Yanî çavê min dikê. Ez karim qisûran te bê. A ama tu nikarê li min bênî. Bê bi Xwedê ez dikarim. Nikar ez bi Xwedê sond naxwim ama. Also, also willst du mir sagen, du bist perfekt? Înan kî ez perfekt im. Qisûrê min nînin. Heyra qisûreke min bibînin û ka bêje. Erê tamam. Xwedê ez însaneke bêqisûr im maşallah. Guhê min dilabtin bi Xwedê. Ji hemû tiştî ve. Înan kî. Xwedê ne ji ber wallah ne ku ez wesfê xwe didim Xwedê. Ema yanî neyse dikarim gelek tiştan li ber kamera bêjim ama nabêjim. Nobody is perfect. Niemand ist perfekt. Ez perfekt im. Ich bin perfekt. Erê tamam. Ê tamam ha Sêbîn ha Mêrdîn canim ma çi ferq heye yanî ne farqê de. Yanî Çima dol û xwarina min Yani bêjî? rêz nameyzên de çêke çêke wî tî çê dike. Dêya am Ende sagst du eh wieder ah Herê lecker Xwedê dilê erê min çû. wallah herê Xwedê. Ya. Ez wilo dibêjim piştrê de xweş çê dike ji ber ku. Erê. Bêjê xaltîkê du bist auch nicht perfekt. Yani erê Niemand von tamam uns ist bila weke perfekt. we bê tiştekî dî nabêjin. Kein Mensch ist perfekt. Ya ich sag nix haydê tamam em ne perfekt in de haydê Niemand anî. Gam nîne. Got hûn cem bane û nîzanî bane. Em ji ber ku hûn min gelek tiştê min Kuma nabînin hûn dibêqin ez ne perfekt. Gelek wesfê ciya xwe didin bêjin meine Mutter ist perfekt. Die sagen das aber nur weil das deren Mutter ist. Aber deren Mutter ist nicht perfekt. Verstehst du? Man muss immer ehrlich sein. So denke ich. Ya ama xebera xweş xweş e. Ja, aber man muss den Leuten sagen, was man was sie hören Xebera sollten. xweş xweş e. Nicht Xeber was sie hören wollen. wilo ji hora ji ê zêla min hora gelekî. Ah ne, guck mal. Ya. Du verstehst das nicht. Mein Rindfleisch kommt jetzt erstmal auf den Herd. Ka ez rêya te vekim ka dem ka. Çi giran bû re min û heta min raştê çengê min bin de qut min xwedî. Du bist doch aus Xanik? Ja, ich bin ich gund aber trotzdem Meine Oma, die würde nicht. Beroşê me nehalo giran bûn em natin bawer nake eyn ser kîlo heye. Das wiegt nicht mal 10 Kilo. Dibêje Liebe Meryem abla du bist sehr nett und toll dibêje gelekî spas can navê te çi bû ser çava. Dibêje keçê Meryem tu dilî dibêjî ê tabî. Yani xwetiya ne ku Xwedê ne ku ez qisûrê xwe dibînim ama ku ez hineka dibînim û ez xwe dibînim sankî el dinya kedî me ew yeke dîn e. Verstehen kir çi dibî wenn ich jemand sehe tê bê qey ew li dinya kedî ne ez yeke dî me wilo ez ji wa ferqlî me. Tamam ê ke xwe dî bêne qey û qasî zor e. Yanî ji ber wilo ez dibêjim yanî geleka dibînim hela hela hineka dibînim ya zanê go go welat wilo xwe nan hin behsa welatê xwe bikin xwe nan hin dera jê hatin xwe nan hin behs kin înan kî yanî. Min ev tiştê doxal derxistin di youtube da, min pêşî qenal ser va tiştê doxal çêkir, nû vêce hinek nû bi xwe hesihana texlîtê min dikin qenal weke tiştê min derxistine bi navê Xwedê. Heta min qenal nevekir kesekî weke min ev tiştê welêt û behsa welêt nedikirin û tiştê berê nedigotin û nedikirin. Anne, wie war das Essen gestern auf der Hochzeit? Xweş bû wela yanî destê wa sax bê û sed carî ser xêrê bê û Û wilo ye feqîra ma çi bikin her kes kî yanî eme kê waye û yadê te'be Em ê zanî min çi traurig dike? Was? So viel Essen auf Hochzeit wird verschwendet. Ji Xwedê ve gunah e. Ya werê temam de yadê û her kes kê û tişka xwe û sorna wa yadê her kes jî weke me zanê û û em nabêjine kesekî tiştek her kes ji xwe re çi Ya sollte man aber sagen. Ya ya man muss nicht alles sagen. Da sollte man aber. No no Xwedê got mo tişt nabêjê her kes dixeyidê. Ja. Ja. Weil die Wahrheit weh tut. Ji ber wilo. Verstehst du? Mey saetekê nasin cirê beroşa me ya kahê da warum das ist so hoch die sehen aber nicht so gut guck mal warum ne Moment hier. Nein. Warum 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 aber dann er sieht mich nicht. Anne riecht wieder verbrannt wegen Holz. Erê bi Xwedê. Scheiße. Tamam okey. Aber der Topf ist obiçim. Erê bi Xwedê ya topfa te obiçim ama te geşt kiriye. Zanê bi min wo ser çi. Sorna te zanê çi ya. Man muss auf Boden Feuer machen und dann da drauf. Ha erê bi Xwedê ya êgir e na. Ya noch Marokko. Erê erê rast e rast e bi Xwedê. Ya mesela navê çi ya? Bêje und was magst du an deiner Mutter nicht? Ji çi çi? Bêje was magst du an deiner Mutter nicht? Tawa bêje qisûrê min çi ne yê got hijwanekê wilo dibêjî na. Bêje yanî qisûrê got hijwanekê çi ye yê ciyata. Ya. Ka tu bêjî bêje. Diyê te bêjim xilas nabit. Sag was, sag was, was stört dich an mir? Diyê Umut bêjim xilas çiqan çiqa dixwaz ya min min ho naxwazê kesek ji min ho çêtir bê min ho dixwazê zarokê min ho ji min ho çêtir bê. Di vê dinyayê de min ho naxwazê weke min gotî kesek ji min ho çêtir bê ema min ho dixwazê zarokê min ho ji min ho çêtir bê. Das stimmt. Ya ji ber wilo mey çiqa min dixwest tu hîç ne weke tişka min î. Çilo? Yanî Nişte nikarim bêjim ber qemera nixwazim bêjim no bi xwe nayê gotin. Tişna herem hon karê bêjî yanî. Yanî em ho hemû tiştê xwe jî li ber qemera nabêjî. Sag einfach. Aso dibêje he canim ema win dûr in înan kî win xuya nakin de neysa xebera waye belkî hinek naxwazin di youtube de derkevin. Verstehst du? Dibê bila hûn naxwazin di youtube de derkevin ka bêjin a yan na. Çilo tu naxwazin youtube de derkevin? Bêje Tante du hast einen Sohn der dir hilft der für dich da ist. Ja, ich bin so dankbar an dich, ganz ehrlich zu sagen. Aber wir reden jetzt nur tebiet, em ser tebiet diştexûn tên ne min hûn jî dizîvirênin û tên dikine fitneya û ne ser ne çîkekî em ser tebiet diştexûn canim. Em ne ser tabî kî arîm dikê saet xweş re bî û rehme li dê û bavê wî û Xwedê bistirênê, Xwedê keşî helal bi ser ve bênê. Yanî me tiştek negotiyê da. Gelekî kêfa em tê goyekî halo ye. Ema em ser tebîet yan te bêjim tebîet me yî hene ne weke tişka min. Zo. Ya. Zo besa be Zo besa. Ha temam canim dibêjê temam me çêkir yanî îşala çêbû. Ev dê qey çêbû ew rebeno sincirî. Tamamey nû kel hatiye da. Anne, ich brauch die Erbsen. Boah, da fehlt Öl. Ka Öl? Da fehlt Öl. Ach so. Tamam, basa vêca. De vêca here ji vir heta çê bibê. Destê min şew tê re bin. Das riecht hier bisschen verbrannt. Wegen dem Holz. Auf jeden Fall, wir waren gestern einkaufen bei Lidl. Ich habe Pfand weggebracht und ich habe den Bon verloren. Das ist dritte Mal jetzt passiert. Carek ba dicar ba inanin ez insaneke hingî merd im. Hingî çavferrim. Tu ne çavferrî. Ema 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 go ew rokeke min jî bo şerê bi min tê şihî weke her kesî ta tiştekî normal e. Ê ê a ev sê care das passiert. Warum? Du bist junger Mann, gerek bihê te xwendin. Dann geh einkaufen ohne mich. Dibêjî dibêjî halo dikê dibê hey zaxiste ku û dî sor bû biçekî zanî bû zê xeydim ya der ist so rot geworden. Allah ta te zanim Xwedê ya Rabbî. Neyse werhasil deyne kir ma zê pê çi. Oh, ich zeig euch mal mein Fleisch. Ya ya cîranê me bû Xwedê cîrana me yani cîranê min bûn û çiqa lê dev nas kirin ya saeta xweş rebî geleka geleka hat wa meyrem em li we dimeyzênin saet xweş rebî. Bi rastî kurdê me yê Rojava yanî ecêb desteka xwe dine me saeta xweş rebî rehme li dê û bavê we. Umut. Was macht ihr zum Essen? Wir machen Tajin. Û coros. Churros. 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 Em ê churros çêkin û Umut macht Tajin. Und Basmati Reis. Erê bi xwe dê ya vê cene hê de zinhan zadî bê çi min dîsa xebera xwe ji bîr kir. Ya. Ha kurdê me yê Rojava ya saeta xweş rebî bi Xwedê geleka em nas kirin hatine pêşiya me goa Meyrem em te û Umut meyzênin me got saeta xweş rebî rehme li dê û bavê we çi însanî got destekê didê me ya kurmancê me kurdê me maşallah li her çar parçeyê dinyayê bela bûne saeta xweş rebî bi Xwedê ji her derî ji me re yas dikin bijin em li we dimeyzênin gelek gelek sipas saet xweş rebî bijin Meyrem çiqa Mesela me rojeha hermetek diya bi Xwedê emrê wê 70 salî bû. Got Meyrem lawo min got çiya got zanê lawo got wele bi qedirê Xwedê got tişta min te aniye derê çiqa tu pîrekeke bi edebî çiqa tu insaneke xira nebûwa tu hê ser kultura xwe tu hê ser wa tiştê xwe yî berê me çiqa xweş e ya got insanê ji min ho meztir wesfê min ho bidin çiqa kêfa min hat înanin hingî wilo ez serbilind bûm. Tiştê halo me yê min ho çiqa serbilind dibê. Erê Xwedê min got xaltikê Xwedê ji te razî bê û rehmet bê bavê te qisûreke min hebê jî efû bikin û dîsa saeta xweş re bî û yanî min got çika got yanî min ji dê û bavê xwe dîtî û çika xwe em şanî we didin ha belkî qisûr ne me jî hene em nabêjin yan cana min ho li ber qemeraya min ho hey ji xwe namênê negom ho can tiştin hene yan cana min ho ne ji qest jî dibêjê û min ho dikê ema Yê ji derve wilo wilo fêhm dikin ema înanin ne wilo ya yanî ez û Umut Xwedê em di însanê wilo em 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 hê ser he ser tişka welatê xwe ne em ser kultura xwe ne û hê em tiştê xwe yî berê em bê ber zarokê me jî hûn jî bibînin zarokê we jî va tişta bîn ya rokekê ê nevîkê nevîkê we nizanin Kurdra kurda çi ya? Winda dibê hino hino. Diva bê hineke weke min derkevin va tişta şanî wa din. Erê Xwedê ji ber wilo Umut piçekî beroşa xwe geş dikê. Saeta we xweş rebî zarok ne û gelekî spas jî ji bo na we jî. Ez zanim artıq hûn jî li me dimeyzênin û gelek gelek spas. Temam. De ka vêca ez ê tiştê Umut arî kim. Pêşî îda mê dest bi navê xwe Cûrûsê, cûrûsin, cûrosin, cûrosakin. Min tê xeber me bi berî niha çêkiribûn cûros youtube qenala xwe de ema îsal îsal dîsa me çêkin. Zû ve ya bi Xwedê nema tê bîra min jî. Îşallah dîsa xweş çêbibin li kirimsê Almana înanin ti hûn hûn çar pênceka dikirin bi şeş heft ewro pere ne. Û ne wek kê malê ne jî ma çima îro min karê hemû tiştî li mala xwe çêke ya. Hesanîne jî bi Xwedê û me got me îro wa çêkin. Em şevî dî dereng hatin ji dawetê. Aslina daweta me ne dûr bû jî ema navê çiya baran bû hingî rê nexweş bû. Abla ben senin o güzel Kürtçene hayranım. Ben de Diyarbakırlıyım. Ben de çocuklarım çocuklarım çok güzel Kürtçe Qonu. Yanî tu dixwazî zarokê te bi kurmancî biştexilin. A law çima bi tirkî bi wan re neştexilin? Kurdê welêt hemû bi tirkî bi zarokê xwe re diştexilin. Navê Xwedê artiq hêdî hêdî ez ê xeyîdim. Ez jî gelekî hiş tirkî dikim. Xwedê ben Türkçeyi de çok güzel konuşuyorum. Ama ama ve lakin diva bêm ho di mala xwe de bi zimanê diya xwe biştexilî. Yanî ji ber ya got çê welêt weke forsekê ye bi tirkî bi hev du re diştexilin. Ev nû derketiye ev edet li welêt. Ti çê gunda bi tirkî bi hev du re diştexilin. Got dibê mesele jî dibê em kurd in. Yanî baş bî. Ez ne li qarşê polîtîka, polîtîkayê ti cara naxime vîdeoyê xwe de ema Xwedê em hij tirka jî dikin, hij kurda jî dikin, em hij ere însanê qenc bê û taze bê, em hij her kesî dikin. Hîç ayrımcılıkê nakim. Ema ema tiştin hene jî belê ya em ho gerek bêjî hevdû ya. Yanî ji ber wilo înanê bila kesek ters fêhm nekê, hele kurdê me ye got çûne wa bajarê tirka hemû bûne tirk. Înan kî hemû bi tirkî diştexilin. Zarokê wa dibê ê ma em çi bikin li va dana çi na ê me jî em jî li va dana em jî li Almanya ne. 50 çeşît însan li Almanya ye nav hevdû de ne. Înan kî zarokê Avrupa ji yê welêt bêhtir bêhtir tişta çîk dikin bêhtir fêhmî gelek tişta dikin. Ne ku ji wa pîs dikim înan kî li qisûra em nemeyzênin ne ji ber tiştekî dibêjim. Weke min gotî ez hiş tirkî jî dikim Türkçeyî de seviyorum, Kürtçeyî de konuşuyorum ana dîlimî û Almancayî de konuşuyorum, ich kann Deutsch auch sprechen aber tiştin hene jî Pêşî yê mihotê, pêşî, dibê pêşî can dûv re ba can. Önce dibê dibê önce can sonra canan. Ha heştemeyî tê bi kurmancî jî dibê pêşî can dûv re ba can. Yanî pêşî mihotê. Daqene hûn fêhm kin yanî ku mihot bêjê dibê ha çima wilo dibêjin za çi dixeyidin. Rastî ji ber ku tehl e kesek hij rastî nake. Yanî ji ber wilo yanî gerek miho bîra va tişta bibê, miho va tişta jev derxê, miho ne ji çîka xwe ve jî zanim mesela ez ez gelek qenalê Kurda dibînim yê welêt hemû Tirkî diştexilin. Ha bi Tirkî biştexilin jî bende Türkçeyî konuşuyorum ema Miho pêşî zimanê ciya xwe jî diştexilî, dûv re miho bi tirkî diştexilî. Mesela ez wilo meha niha yek bi tirkî li wir yazkî, bende Türkçe cevap veriyorum. Ama li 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 Almanya got çê zarokê xwe dibê Kindergarta dibê anaokula, pêşî dibêjine te dibê bi zimanê diya xwe biware biştexile. May ew dibêjine te. Nabê wela bi zimanê me bi almanî biware biştexile ha hûn li vir in hûn li za çi ne. Ha belê dibêjine me ho jî dibê zimanê me jî bielimin. Hûn li cem me ne, hûn li vir in, hûn li dewleta me ne. Diva bê hûn bi almanî jî bielimin dibêjin. Ema di pêşî dibêjine me dibê zarokê xwe bi zimanê xwe bielimênin. Dûv re biyê me. Ji ber wilo canim yanî tiştin hene jî gom hot bê jêm hot bê tehlê zimanê xwe dixeyidin çîk dikin bi wane xweş e. Gom hot tiştina dibêjê însan wilo bûne nema karê şîretekê li kurê xwe kê ya dixeyidin. Carê ne wilo bû ya tê bîra min yixtiyara yekî ji te mezin gor sixêv kiriba te li te xistibana çi kiriba te nikarîbû tu li qarşê wa deykê. Ema îro Als Respekt yanî hingî. Aber heute keine Respekt ya te nikarî tiştekî bêjî te, bavê te nikarî tiştekî bêjî te. Cih de dixeyîtin dirabine ser dûvê xwe dibê ha tu bûye te wilo gotiye min. Yanî ji ber wilo mey wext hino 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 zeman degîşt bê. Belo çiqam ho Tiştekî şanî zarok înan kî carna ekstra tiştina vîdeona kem çêdikime dibê qerokekî baş ji zarokê min re jî ji mesela ehlê min re ji hevaleke min re ji zarokê re daqene bi ya me Meyrem hebû carekê îşte ev di vîdeoyê xwe de çêdikirîn îşte hal ez dixwazim ew bimênin ji wa re mesela. Taveke No no mey super çêbû bi xwedê heyat çêbû. Schaut euch mal mein Fleisch an. Dibêje meine Frau feiert eure Video dibêje ser çava ser sera. Gelek silavê me li pîreka xwe ka û Rebî rehme li dê bavê wê û ser çava û Xwedê Teala we jev qut nekê Rebî. Das Gute an diesem Topf ist, der läuft sehr komisch zu, hier wird das Fleisch sehr schnell gar. Ja, Und das ist wirklich top, das ist wirklich krass, empfehle ich jedem. Damit kann man sehr, sehr leckere Sachen machen. Dibêjin çi ne Dibêjin çi ne ededa me ye em fêhm nekir canim ka bêje. Û tiştê te bişom. Soll ich waschen alle? Erbsen. Tamam ich bringe Erbsen auch. Ich zeig euch mal auch mein Fleisch. Aso, divê li hûrika balkonê meyzê li xwedê Wow. Also ich liebe zartes Rindfleisch. Ich liebe das. Wir machen Tagine, meine Mutter macht jetzt gleich Churros und ich mache noch Basmati Reis. Aha, perfekt. Wir sind nur am Padre. Ja? Ja. Zeig mal. Ja, ja, ich zeig dir, reicht, reicht, wî subhanallah nakevê serê wî. Ez vê basa basa basa. Bêje valla Türkçe, Kürtçe. No Flaminca nizanim, Flaminca bilmiyorum. Yani lütfen hani dalga geçer gibi söylemeyin ama ich kann Deutsch auch sprechen. Türkçeyi de biliyorum. Kurdî jî zanim. Her sê zimana zanim basî min in û kî ji we kîjan zimanî yaz ke ez ê bi wî zimanî cewabî bidime we. Gib mal zwei, drei Knoblauchzehen, bitte. Qatekê ji ya çîkê zê ên min ji te re. Was? Ich bringe von hier dir. Ha okay da. So hier. Da ist Knoblauch. Ya ev hê ev hê ev hê sîrê gotê bîra we me ji xwe re berî sê heyva çêkiribûn kiribûne bûzlikê de. Ha halo me bi hebekê derdixim Hawa zû dime û mut wên hakê nav xwarina xwe de. Das ist immer noch der Knoblauch, den wir eingefroren haben vor wie lange, ich weiß Tamam de ka vê cez çika xwe çêkim û mut. Boah, glaub mir, ich liebe so eine Tagine. Hevîrê xwe. Holt euch unbedingt mal so eine Tagine, lohnt sich auf jeden Fall. Kann man sehr, sehr, sehr leckere Sachen mit machen. So, ich will aber jetzt meine Teig machen. Teig. Hûn dibînin? Was hast du jetzt in deinem Teig drin? Butter, Wasser, Salz, Zucker û Mehl. Mehl. Ja. Ich hab Butter und Wasser in einem Topf, so eine Glas Wasser und so eine ungefähr 100 Gramm Butter und Prise Salz, zwei Esslöffel Zucker und ja, die haben so einfach warm geworden und da kommt da meine Mehl rein und ja, habe ich zwei, dreimal so also gerührt, gerührt, çi bû? Yanî min tev da gerührt. Verrührt. Verrührt und dann ist schon fertig. Da kommt jetzt Eier rein, zwei Stück, aber da muss eure Teig kalt werden, pêşî divê bicemdî. Go necemdê hûn hêka berdinê de wê bêhpê bêhpê kevê bikê nayê. Ich muss sagen, das Turşu, was wir gemacht haben, ist richtig, richtig gut. Leka ne? Û min tirşî çêkiribû ya maşallah ji Xwedê re wî dixwê jî du roj sê roj e çêkiriye ne ji go bi kes dê jî. So, so, so. Dibêjî çok iyi konuşuyorsun la dibêjî. Ich zeig euch mal unser eingelegtes Gemüse, was wir vor Erê li paar Tagen Xwedê gemacht şanî haben. wa de gelekî xweş çêbû. Hier ist unser Turşu, Turşî. selbst eingelegt, tausendmal besser als, als äh, diese Industrieware. Maşallah. Blumenkohl, Gurken und ähm, Karotten. Ich füge noch weitere Gurken hinzu. Hier unser selbst eingelegtes Turşu, Turşi. Karotten, Blumenkohl, Gurken. Ja. Boah, so lecker wirklich. Anne şîrê me. Çima tu niha wê çêdikî hê zûwa mach bitte es mal aus. Ja. Ja. Bleib noch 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 20 Minuten. Ji birincê re hê zûwa ji ber ku das ist zu früh für birinc. Tamam te çima was? Çi? Rastî tirşiyê û mot gelekî xweş çêbûbû hewnî dibînin. Niza çi te çi xistibû da li bê qerebî berbîla dî hast du Schwarzpfeffer. Ka deyna vir. Ich sag sofort was ich reingemacht hab. Ich mach noch paar Gurken noch rein. Rihê wî xeyarê tirşî de ye. Also Karotten und Gurken Tirşî. eingelegt. Erê Super. Xwedê na erê xweş çêdibê. Ka Karotte hier. No lo basa basa. Peki. De tevlî hev çêbî. Heta me wê rojê tê bîra û me camiya yê de çêkir bi rastî jî. Sehr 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 lecker geworden. Schmeckt einfach frisch. Ja. Herbe gesund. Tamam de ka wê bergê dan vê ji nav piyê xwe hilênin vê ca ez ê dest bi xalikê xwe kim û dereng ji ber go xwem ya ji ber go navê çi em camiyayîna YouTube gelekî zû navekin hindik ji we tê de hûn 20 camiyayîna me Kommt mal Leute in den Livestream bei Erê bi xwe YouTube. dê ka werin çekî bi rastî zêde bin îro ji ber ku lehda zanim hûn hemû li malê ne jî bi çekî de ka bergê de ema tamam devê dara. Also ich hab Essig, Wasser, Pfefferkörner, Zitronensäure, Salz und Zucker drin, mehr nicht. Mehr hab ich nicht. Kêm ke kêm ke kêm ke rozen destkê te yê bald die gehen alles ab. Tamam tamam ka û ya dinya cemid ya artık hûn deyne kûdê ji xwe re qencen tiştek tê nayê. Havîna piçekî problem tiştî halo. Okay. Da kannst steht da war ich schon ich geb dir und dann fängt ich meinen Teig an. So. Ja. Das Fleisch wird hier drin sehr schnell zart. Ah ne, das ist wie Schnellkochtopf. Was? Das ist wie ein Schnellkochtopf. Wie Vian fragt, geht ihr auch auf den Weihnachtsmarkt? Ich will gehen mit meiner Mutter, aber sie will nicht. Ya Umut bêjê me Sie will nicht. Navê çi ya Umut bêjê me heydê ema înan kî wextê mîne ya Çilo înan wextê yanî te ji ber ku û ji ber ku yên başî ji min re ne önemli ye. Wir könnten jetzt gehen, weil, weil es dort leckeres Essen gibt. Ya ya ich weiß Wir können aber Leuten dann zeigen. Live. weil ji ber ku yên başî ji min re ne ji ber min re ne önemli ye yanî ji ber ku yên başî ne ya me ya. Gerçê Das, Kurd darum geht es nicht. gerçê Kurd me me hene ji Almana jî xirabtirin de neyse werhasil binakeme vê Da gehen qoniyê alle de. hin, Araber, Türken. Ja, ja, genau. Aber trotzdem, das. Da gehen Familien hin. Meine Mutter ist einfach, die will nicht, keine Ahnung. Ja, genau. Nicht komisch. Ja, doch, ist komisch. Das ist nicht komisch. Doch. Ya neyse tamam naxwazim ser vê qoniyê gelekî piştre. Ja, doch, wir gehen nächste Woche. Wir gehen nächste Woche Herne Kranger Weihnachtszauber. Em karin herin problem problem ne di çûnê de ya. Problem ez karim ji xwe re herin bigerin meyzênin çekî em Wir machen ein schönes Video. Ja genau, das ist keine Problem. Man kann jederzeit das machen. Çi çi dibêjê Ja, kann teuer, weiß ich nicht, ob das teuer ist. Ich bin Ah, noch ist, nie. ist sehr teuer, muss ich sagen. Also wirklich mittlerweile, Tamam, die tamam. Deutschen gehen selber nicht mehr. Okay, ma me çi kirin? Em ê tenê çin xwarinê Churros, xwe tiştina em ê Süßigkeiten. ji xwe re me ên maqê em ê çin Aber Weihnachtsmarkt ist schon sehr, sehr teuer geworden. Umut xwazê me einladen geht, da muss Umut zahlen alles. Eh. Xwedê uns sagt. Saneki Kiji oder von Charo, der Stand ist auch Erê da. Xwedê na Umut gelekî dixwaze standa Şaro Dann jî probieren wir bînê sein Xwedê. Pastrami. Umut dixwaze biçekî çika Şaro bînê. Neyse werhal ka inşallah min dilê te vê neqlî nayên. Em ê ez ê vê neqlî ji bo na xatirê çavê te ê Xwedê Umudo. Ne qenca. Ist aber teuer, muss ich sagen. Also es ist wirklich, Ja, wenn du man das kann da alles mittlerweile gar zahlen, nicht mehr. wenn du das zahlen möchtest, dann gerne komme ich mit. Keine Problem für mich. Dankeschön Gülnaz, vielen lieben Dank. Tamam. Okay. Ja. Dankeschön Gülnaz. Umut, du musst Schafskäse probieren in Fladenbrot auf Weihnachtsmarkt. Ja. Da gibt's auch Langosch an dem. Langosch gibt's da auch. Langoş çi bû, çi bû langoş Ew çi bû? nanê te fritiyên kir carekê. Ha! Ew ê plat. Aso! Qurskê hevîr dibêjê ya okey. Ew êmê tê bîra min carê însanekî feqîr bana û xwana feqîra bû hat bîne îro li marketê Almana difroşin yeka wana kê bi şeş heft euro pereya. Mehr. Zwölf Euro. Aynê. Aber aber mit Xwedê wê rojê dihate bîra min digot min çiqa bêriya Aber mit qurskê Sachen hevîr kiriye drauf. kar çêkim he. Tişta lê dikin. Die machen Sachen drauf. Tamam em jî karin tişta ji xwe re lêkin. Wenn ma wenn ma. Aber man kann alles selber machen. Also man muss nicht auf den Weihnachtsmarkt Bêje gehen. êvar baş qewet bê dibêjê ji Amedê selam olsun dibêjê ser çava Suzan Suzan Tan dibêjê ji Amedê silav û rêz ji vê dê heta bi nava Amed û Diyarbekirê ser çava û ser sera û saet xweş re bî gelekî spas. Tamam tiştê xwe hûr kirin hav tiştê yîne anî bîne dolmik in navê çiya dolmik in gêzer in patat in û pîvaz û sîr in anî bîne pîvaz û sîr in ma pîvazê xwe jî tirî şûr nekir te carê tu has danê sivî bil foheya îma zone tirî şikewt te hûr dikirin çima niha kilo ne Tomate. Tomatm jî lazim e. Zwei Stück bringe. Ez jî îma bi xwe dê çêdikim de vê kêlê min çênekirina. Du musst dich schälen. Tamam em ê ji te re şêlin jî kin. Also, an Gemüse habe ich hier Kartoffeln, Zucchini und Karotten. Kartoffeln, Zucchini, Karotten. Jetzt gleich kommen meine Zwiebeln da rein. Tamam ez dixwazim ku te Ay çi ev kêrê min mevredî jî hatine me ya mevrediyek çiqa qenca. Ka kêrê min mevredî jî şanî ya dem û do. Soll ich bisschen Wasser reinmachen? Çi go nekelî bê a ku goştê te was. So lecker. Erê erê leka ye de ka go kelî bê. Wow. Meine Kinder essen gerne altes Essen unsere alte Rezepte. Mey saeta wa xweş. Aferin ji wa re. Zarok jî gerek za tiştê mey berê Rastî zanibin û çêkin yan pîrek çi gunehin her şev bi şîva xwe diheynin xwedî. Heron bê mamî em ez ê êvarî şîvê bifikirim roja dî re. Ya. Hani bald ist wieder Ramadan inşallah. Ya inşallah wa roja me jî nema bi xêr û silamet were Rebî û inşallah bê qismet em tev de bigirin dîsa. Tamam. Ha ji te re bacanê te jî Wa Kundir, kundir jî kundir jî vê çêkim ba her du roja heta min aniyê jî xwedî hewê haya ma ez şanî we nadim heta ez dest pê kim. Navê çi ya? Temam bacanê jî xilas. Daxin ez wî ji nav piyê xwe bikim da ez dest bi ya xwe bikim. Temam. A meys. Îşallah sibihî tirşikeke min e bi kundir, ispenaq û bi savar tê. Hûn ê bîn got siba ez ê îşallah siba ez li malê me, siba ez li malê me ya navê çi ya kurkekî nexweş hebûya wê rojê ketibûne camîya îna wa de ez ketime camîya îna wa de û bi Xwedê feqîra hingî rica ji min kirin got Meyrema bila ser navê te hinek li me gerhana û şipendin kirina yanî xêr dana. Rastî min jî xwest xêreke xwe li wî kurkî kim. Îşellah sibihî ez dişiyênim ji wa re. Sibe ez li malê me zê wê hal kim. Li benqê îşekî min heye û îşellah stêm îda tirşika xwe ya kundir çêdikim. Îşala go Umut heta hingî newê ez ê kir go kurkê min î dî werê min bigirî. Ka îşala heta siba go Xwedê bê herê îşala tirşikeke kundirî bi ispenaq û bi savar çêdikim çi heyat e. Temam li hêviya me bin îşala. Temam. De ka navê çi ya Allah ya Xwedê. Ez umûd û li hêviyayî bim Xwedê zê pîr bim. Ez rabim dest tiştê xwe kim bêca. Temam. Ka umûd werî. Hêkê min jî. Zê ti hêka xwe min nav de. Ema diva bê ew tiştê xwe ji pêşiya min hilênê. Bê tiştê xwe înakê ji pêşiya xwe hilênim. Deqekî. Okey. Acaba ez mîkserê çêkim? Nayê bîra min bê ma min hêk wexta dixistine nav min bi mîkserê. Min li mîkserê dikir oda. Ez dibê qey a eyn diva bê min bo li mîkserê kê. Ich muss Mixer rausmachen min bi hêk mey hişk û hola bû. Hûn dibînin çi qad mênê hişk dibê hevîrê mo ji ber wilo ez ê di hêka xwe nav da. Umut got te hindik çêkiriye, te hindik çêkiriye, xwedêkî hindik a. Ka hûn ê bê niha bînin çiqayê jê derkevin. Dibêje hiç doymadım yap bakalım dibêje. Doymadın mı? Duymadın mı yoksa doymadın mı? Duymamıdın herhalde söyledin Gülnaz. Ha tu ne Gülnazî tu Gula Zer î. Çi xweş e carê çîroka Gula Zer hebû. Xwedê carê çîroka Gula Zer hebû ya Zeynka Zêra hebû ya Gulo û Sîno hebû. Çi xweş bûn ew çîrokê berê ya. Tê bîra min zarok hemû dora xwe didan ew çîrok ji wan re digotin bi Xwedê. Min çîroka Gula Zer jî çi xweş bû Xwedê. Ne te ka were? Ya wanî. Tu bia min tu arî min bikî. Ich muss hêkê xwe ez li ber me navê. Ama ez dixwazim tu wê dê nêzîkî min bikî. Mach ganz näher. Ez dixwazim pêşî tiştê xwe berdê nav nûka em dest bi ya xwe bikin. Mudo. Dibêje Meryem bir oğlun mu var canım hep Umut var da. Yox Üç tane oğlum var canım, Umut en küçükleri ama hûn sade siz Umut'u görüyorsunuz. Yani bütün ailem kameranın önüne gelmek yani zorunda değil. Bir de onlar gelmek istemiyor. O yüzden canım siz sade Umut'u görüyorsunuz. U xilas. Ne wilo Umudo? Yes. Genau. Tamam deka. Ama ez dixwazim pêşî tiştê xwe berdiyê nûka. Ja, dauert aber noch. Ja, okay. Tamam, acaba ez mîkserê bênim? Nein, mach mal mit Löffel. Tamam, okay. Hêko hêko yanî yeko yeko. Mesela hûn gelekî çêkin go misal sê hêk bikevnê yeko yeko hêkê xwe berdinê de heta. Also wir machen jetzt Churros. Ya. Ha halo heta hûn qenc zanibin yanî hêka we wilo hemû kete nav hevî. Deqekê ama bi nob xwe dê divê li mîkser werî. Das muss Mixer kommen. Das macht man nicht mit Mixer. Doch, doch, das macht man macht mit Mixer. Warum? Nein. Wî xwe jê razî bê erê hête niha ne niha. Erê kara ez ê çi bikim. Tamam. Ama ama qenc bigire bero şaxoyê kevê re venê. Ka goştê min meyze. Erê zê meyzêne. Wir machen Churros. Oder mach mit Hand. Çi? No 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 nach nein nein mach nicht mit Hand. Warum mit Hand? Çêke çêke hên ha çê bê ew du muss man muss so machen bis die da richtig kommt. Lê mo çêkê heta xilas bibê. Wê ava xwe neçikandiye. Ava zolî das neberd mêwa. Nein. Çêke çêke ne ne wilo nefxe wilo. Ha halo lo. Ha halo. Mût hemû jev kir. Bilind e çika min çengê min dixurimê. Dezgehê min bilind e ji ber ku hemî hevdû hino hino wa girt. Em ê niha vêca deqekê. Normal gerek li mîkserê bikevî. Heke hûn çêkin li mîkserê kin halo bêmehşere çê dibê bi xwedê. Me hevdu wa qenc girt. Tamam. Ay çingê min qurmî. Yê maxin navê Belmanî çi ye ya Curos? Yê maxin Curos. Ya me par pêrar jî çêkiribûn çiqa xweş çêbûbûn Xwedê. Min xwest got îsal dîsa ji Umut hingî Umut dawa wa dikê. Bêje yadê çêke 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 çêke. Ê min got temam ka ez îşev çêkim. Û kirmsê Elmana bi Xwedê zanî hûn pêşeşeka dikirin şeş heft ewro pere ne. Ay çengê min çû bi Xwedê. Ja genau, Mixer, eigentlich da hätte ich Mixer machen, aber Umut sagt, nein, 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 nein. Nahêlê Xwedê jê razî bê. Me gotiye de me got ka me bi mîkserî çû wela ez nema pê dikim mîkserî. Erê bi çekî me çengê ich kann nicht, ich kann nicht so viel. Ay bêhna min çi kiha bi Xwedê. Ya Rabbî. Çi bû? Ha aso. Wala makine haya, makine de var, mikser de var. Canım nasıl yok? Ama işte Umut bana dedi hayır, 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 hayır. Ee, mikseri çê neka. Bak oldu şimdi. Gördünüz? Hemê niha vê ca em ê ji xwe re xine kîskê datliya û em ê rûnekî xwe kine simeqilkê de û em ê wa qelênin û em ê şekir û darçîn şekir û darçînê em ê xine nav hevdû de û wa li nav xin. Çi xweş çê dibin bi Xwedê. Yoruldum evet ya. Çimku divê hêk qenc li nav bikeve yanî go hêk xweşik newê tevdan nav de kêr nayê. Bak böyle. Acaba bir yumurta yeter mi bu hamurum çok azdır. Ben iki yumurta çıkarttım ama mi di hêk aslında anîn ama sanki hêkek basa ya. Bence sanki hêkek basa. Ji ber ku ne geleke hevîrê me. Me par di hêk xistibûnê min ji ber lo dîse di hêk anîn. Ama bence zê yekê ximê de. Tamam. Okey. Bu reşiya Hewnî dibînî saet hê sê hê çar e, 4:15 deqe ye. Saet 4:15 deqe ye, saet hê sê û nîva gişt dibê mexreb. Tamam. İnan ki basam. Tamam yeterdir. Ee, Was heißt gelunt? Schlecht gelaunt. Die sieht immer schlecht gelaunt aus. Die meint, dass du schlechte Laune Hûnî hast. dibêjin wallah ma ji ku zanim a ka ez em karim werim ber qemera yanî tansin bikim. Î ewe ma çikê henî. Wallah yanî. Meine Mutter ist glaub noch schlecht gelaunt wegen dem Pfandbon. Ya ama ya a ya gerek ku ew ro kem ho bo şerê ho biêşî. Anne, me Ho newlo Xemleys bê. Gamleys? Xemleys ya. Man sagt solche Menschen Xemleys. Was heißt Gamleys? Xemleys Xemleys çi ye bi Xwedê? Ya Xemleys was ist das Xemleys bi kurmancî bi Xwedê niza Xemleys çi ye da? Ez ji ku zanim bi Xemleys çi ye. Umut, was ist mit dem Pfandbon passiert? Wir waren einkaufen, ich habe Pfand weggebracht und ich habe den Pfandbon irgendwie verloren. Keine Ahnung. Aber ich verstehe dann meine Mutter, wenn sie sauer ist. Ich bin ein bisschen tollpatschig, muss ich sagen. Also, ja. Was ist in dem Teig? Ja, das ist bisschen schwer zu sagen, weil das ist bisschen Teigekî. Ha werin werin erê zêde bin xwedêkî werin. Werin werin herin herin. Ist noch Uhr 10. Ach so, tamam. Neyse. Ich hab dir ja gesagt, muss ich Eier, muss ich Eier, guck mal, das min got xwest min mîkserê çêkim te nehişt xwedî ji te razî. Dibêje was arbeitest du meine deine Sohn dibêje. Umut du bist meine Sohn was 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 arbeitest du? Hartz IV. Bürgergeld meine ich. Ya Rabbî. Ew çima tu lo dibêjî hemû pehwer dikin xwedî ji te razî. Wî. Ji ber ku. Nein Spaß, ich mache Ausbildung als Mechatroniker. Ausbildung. Kane pişta xwe nedewa berê xwe bidewa. Tamam. Da waren lesen kir. Was? Frau Meryem Umuts Begeisterung und wächst durch nicht durch Herabsetzung. Okay. Bijî çi? Meryem Hanım Umut'un yemek yapma isteği. Çi çi ka du ez dixwazim ich ich muss lesen auf Türkisch diese. Ya. Bijî Meryem Hanım Umut'un yemek yapma isteğini çok seviyoruz. Lütfen onu küçümsemek Semek yerine destekleyin. Canım valla kusura bakmayın ben oğlumu tabii ki destekliyorum. Kamudo gel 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 gel. Cat xewlo tirsînî. Tê bî qey yeke xerîb im. Ich hab mich erschrocken. Ya carê li welêt halo dikirin. Kavî wexta digo go ven ven go yek ji derna dihat halo dikir. Tu destê min maç ke zê te maç kim. Wala navê Xwedê carê ya çiqa ew edet xweş bû çima hila niha jî wilo ya. Hê halo dikin wek ku tu ji wir vetê kaka heydê bi xêr hatî. Noch nie gesehen. Guro destê xwe veke veke. Her digo tu bi xêr hatî guro destê No no Xwedê destê xwe vekirî ha halo kêm vekirî bihêrî. Kuro ka hêda. Dibêje vekirî bihêra. Heta wek ku ji wir ve tu ji wir ve tê tu bi xêr hatî bû do. Xwedê wilo navê çiqa ededeke xweş bû ya. Çiqa zilo cana dixwazim wê ededê hê çêkim ema her kes artiqin çine dest û rê hevdu û xilas. Erê bi Xwedê. Tamam hevîrê xwe min ma. To basa zê hêkek min hêkek xistiye bi Xwedê. Das ist immer noch zu wenig Teig. No no ne wenig e. Ê jê razî bê. Heyat çêbû bi Xwedê taykê min. Super. Maşallah heyat tam bû vêca Qivama xwe girt. May divabê min ho baya bişuxulê li ser heta wê qivamê digirî û em ê niha vê cexine kîsikê xwe de û em ê qelêninî de. Weke datliya lê. Wan hema datlî jî çêkiribûn. Tarîfê me datliya çiqa hene di youtube qenala me de û çiqa di instagramê de ya belkî diha ji min re got xaltikê min dikin û nakin me re nazebtin mewqeyekê te çênabe. Êm got bi Xwedê keka min ê bi Xwedê hîle tê de nîne ez pêş çavê we ve çêdikim xira bibê ava bê ez ebeden şanî we didim. Temam. Heyat çêbû ka hê de çikekî zê tehm kim. Ji ber ku min xwê xistiye de tehmayê xweş e. Tiştê hevîr ya daîm weke çar li bi xwê bavêjine navê. Çima ji ber tişta dibê filan nanê filan keso kelê nanê me kelê ya. Yanî piçekî diva bê daîm xwê tiştê hevîr de bê. Tamam. Basa vêca min hêkek xistiye da hûn zanibin ez ê ya dî aslan ho karê ziyadî jî biximê de. Yanî ew nakê ne çîka ma yek basa bence hevîrên tam çêbû xwedê. Weh sankî piçekî hişk e. Yanî hêkeke dî ji ber dimê de eceba nizanim. Ema înan kî ez ê halo çêkim. Xem nîne. Temam. Aslında rehm bê jî gam nîne tiştek nabe yanî çê dibê bim hora. Em ez ê vê hîkê lê min ha nema çêkim yek bes e. Deqekî. Okey. Tamam. Tenê ma qelandina wa û xilas. Tiştekî dî nema. Ha halo. Teşekkür ederim. İyi, sağ ol. İnşallah hûn jî baş bin. Ne geş kirbana, Xwedê jê razî bê ava xwe neçika. Qelpaxa wê ji ser hilê ne da ava xwe biçikênê. Ha zû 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 zû. Menüde şey var ya biz de Curos yapacağız. Curos mu acaba adı? Curos. Hûn zanin va wexta li Kirimsê Elmana gelekî em meşhûr in. Me çêkiribûn berî niha di YouTube qenala xwe de me wê niha dîsa çêkir û min dixwest ku ez çêkim. Ha hevîrê me halo çêbû ha hûn ê bibînin. Tamam hevîrê me halo çêbû. Û em ê niha vê cih qelênin û şekir. Ha hûn bixwazin nav çiqulatekê de hinek di nav çiqulatê de dikin ji xwe re. Hinek mesela darçîn û şekir nav wa de dikin. Em ê bi darçîn û şekir çêkin. Hûn karin ji xwe re bixine nav çiqulatê de jî rexekî wa. Yanî ji xwe re kêfa we çilo werê bi wî tiştî bixemlênin ji xwe re. Bi dankê fistiqa hûn karin bixemlênin. Tatlı hem şey ya Evet ya tatlı değil de şey ne Türkçe adı nedir Curosların? Curos navê ya bi tirkî çi ya? Curos. Anê churros, nicht Churros, Churros, was ist auf Türkisch heißt, was heißt auf Türkisch? Weiß ich doch nicht. Ya datlı düşünün ama biz datlıları şurube koyuyoruz ama bunlar şuruba girmiyor. Bir de bu tayk şey Böyle kaynattık yani ne diyorlar ya ben Türkçe nasıl anlatacağım bu tarifi? Aslında anlatabilirim de YouTube kanalımda var ya inan ki yazın Meryem Umut Ciros o gelir. Churros. Churros işte werhal çima di serê kêlekê. Soll ich Ha schon mal Churros. Zimtzucker machen? Ya. Aslında Ama- çima min hineka çikolat jî na min axne nav çikolatê de jî. Man macht Schokolade als Soße. Halka tatlı değil canım. Yani halka tatlıya benziyor. Aynı öyle şey poşete koyup şimdi ama biz böyle yan yapacağız. Böyle dolamıyoruz böyle. Yuvarlak yapmıyoruz. Uzun uzun yapıyoruz. Bir de şeker ve simtin içine giriyorlar bunlar. Darçin. Darçin. Simt değil darçin. Darçin mi? Darçin. Ha hadi darçin. Das bir, ich kann mehr Türkisch als du. Erê maşallah bi Tirkiya te bilbile xwedê. Heyata wala çima tu Tirkî zanî? Tu dur boytilimi de çıkartayım. Bu da boy benim, bu da benim boytilim. Ev ji kîskê min î datliya ye. Dur. Bak bu da poşetim. Ev jî acaba ev serik qenc acaba? Serik hene gelek bi min re ama niha ne hazir in yên li cem min. Deqekî. Lo çûçikin hemû. Wir machen Churros. Anne, weißt du, woher Churros kommen? Hä? No. Mexiko. Allah Allah. Allah bi rastî? Ja, Mexiko. Ê baş e wala. Nee, Spanisch? Spanisch oder Mexikanisch, eins von beiden. Tamam de ka navê çi ya ev ji kîskê me ya. Ya min dixwest normalde av te çiqa sîm xistiye tî gelekî. Das muss. Gelek sîm xistiye. Û çima wilo kûr e? Warum hast du in diesem Ich mach Tiefe doch hier rein. Şekir û sîm xistiye nava ma me sîm gelek xistiye ya darçê. Kêfa min subhanallah nayê gelekî darçînê re. Ich ich mag nicht so viel darçîn. Ja, aber das muss. Muss nicht sein, muss tişt ne muss in. Kêfa min hoş çilo rehat min ho kir li gora kêfa xwe çê dikê. Tamam. Darin wälzen wir die gleich. Tamam bêdey nebî niha. Ez tiştekî di heqê serkê kîskê xwe de bêjim. Normalde min dixwest serkê min hene ama ya niha ne hazir im Xwedê nika derxim. Navê çê li ber destê min çar pêncek hene ama ewna ji ev yê mezin ev e. Ez ê bi vî bi vê çêkim Xwedê ha hûnê dibînin. Ha qasê mezin e. Normal min dixwest ferehtir bê êva cûrosa meztir be yanî. Churros. Ah nee, sag mal Churros. Churros. So. Yê jî dibê churros Du ma sagst dibê çi? Chur, du sagst Churros. Nicht Churros. Subhanallah. Înhan deroyê qelbê ne yaw. Sankî ev serkê min çekî. Ha lo ne. Aso. Tamam sankî ev serkê min çekî lewitî ez ê bi çekî şom yaw. Hela nam nayê xwedî. Îro sankî tişta reş pê vebûn ha me çûn. Ya. Çiqam hiwa kontrol kê qence ya. Tamam. Okey. So. Halo. Û halo. Hı. Tamam de ka maqlika xwe jî bênin. Wî demê nûka hevîrê xwe xina navê çiya me hevîrê xwe xinê de, xine kîsikê xwe de hawnî dibînin. Dibînin. Çi xweş çêbûya hevîrê me bi xwedê. Ev beden heyat çêbû. Tamam. De ka vê ca ez meqilkeke xwe bênim. Çima ez meqilkeke tişkî de çênakim? Sarbenî. Ya me maqilkeke xwe ya halo anî. Maqilka me ha eva hanî dibînin. Tamam ber niha li vir bî hazir bî. Okey. Tamam. Deka pêşî birincê Umut. Ya ev birinc bikirin zanî hûn jê têr nabin. Wê rojê ji me re yas kiribûn digot bêhn ji birinc wî birincî tê hûn çilo dixwin ya ev ne ew ê bêhna. We fêm kir rast e ev birinc gelek dera bêhn jê tê. Birincekî dirêj heye oxma wî heye gom ho çê dikê oxm bi ser mala me ho dikevê. Ev na ne wilo ya birinc nagihê wî birincî. Înanê ne goz reqlamayî dim tabî viya bê reqlama ema yanî Mehmûd rî birinc gelek gelekî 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 ev birinc em jê memnûn in. Bi rastî Umûd surekî ev du sal e ev du sal e Umûd vî birincî tênî ho jê têr nabê ya çiqa xweş e xwedî. Kartımı ben bir yumurta koydum ya inan iki tane getirdim ama kartı ben de sanki biraz sert yoksa başka yumurta mı koyayım iki yumurta normalde giriyordu ama ben bir tane koydum sanki gerçekten katıdır doğrudur yani biraz serttir yani katı derken yani sert biraz bence bir yumurta daha mı acaba acaba ya da kaldım bilmiyorum bilmiyorum ha nizanim xwedî. Tamam de ka bêje birincî xwe jî lê girte pêşî. Em ê nû dost cûrosê xwe de. Churros. Churros. Die sagt immer noch Churros. Ê ne berdiye berdiye Hast Zwiebeln und Knoblauch bei dir? Oh, gele Knoblauch. Hala hala. Das ist zu viel. Tamam ha halo. Tamam. Ez ê vê avêjim ji ber goq heliha ya. Nema bikêrtî. Tamam. Nein, nein, tev neda. Değil mi? Tamam. Tamam. Ha. Haydi. Okey. Dayna. Dayna. Jetzt Tomaten. Mane, aso. Na, na. Ich habe hier Tomaten noch geschält. Ka birinc. Mach schon ein bisschen viel. Ay. Şuna. Schluck schon. Yani çorçu. Mir schon. Ee, May. Kap, toprak gibi işte ya. Ja. So. Jetzt habe ich Zwiebeln und Knoblauch zu meinem Fleisch gegeben. Jetzt kommen Tomaten drauf, geschält. Ihr müsst die nicht unbedingt schälen, aber ich habe die jetzt einfach geschält. Ist besser. Aa, So. Ein bisschen. Aso. Bir çi ekle. Ne ekleyeyim canım? Ne ekleyeyim? Yumurta mı Kommt noch ein ekleyeyim? bisschen Olivenöl Abi drauf. sadece bir yumurta koydum ama inşallah bilmiyorum ben de şeyde kaldım. İvar ba şirin ser çava usar sera canım. Ha halo artık umut. Zo Slav, Umut, hallo. ser çava canım gelek ispas. Aleyküm selam. Ari valla. Tamam ne de kaç şika xoçika? Havi ve jipera. Hava birinci de ya. Tamam. Und Çiçekin. والله مش ناجي Wir machen Tagine. Ja? Ja, دلیم نرون اشتا زیادی که کدیم منا بدی بخوادی. دلیم ترو برو کلیاو. Mut. Hä? دلیم ترو برو بو. Hab ich nicht ترو verstanden. برو چیا؟ Schöne Grüße an euch, Grüße zurück. Ja, danke sehr. Grüße zurück. أي والله صار جعبان وصار سلام قال لك قال لك سباج والكردرة ساعتها وبشربي يا مدو Was habt ihr gekocht? Wir machen Tagine. Meine Mutter macht noch nebenbei Churros. Und Basmati-Reis machen wir auch noch. بدها ميزي Ja. So ist, glaube ich, besser. Ah nee, jetzt kommt mein Gemüse. Jetzt mein Gemüse. Tamam. Baltiki Meryem und Kurda Kudina. Beje und Kurde Kudina. أم كردي بندين سيبيننا وفين كجان Kurde was? كردي گندين سيبيني Gundên چخوا لفا Sêbînê. چی خوش مخوادی كردي گندين سيبيني وفين كجان Das ist für uns, für drei Personen. Nee, eher gesagt zwei, aber ich esse das alles eh auf. Das sieht, weil es schmeckt einfach krass. Und wenn etwas gut schmeckt, dann kann man davon auch viel essen. Oder, Anni? Çi ye? Sag einfach ja. Ya. Glaub mir, so lecker. Anne brinç. Çêka. Bila birinca tamam. Ev weke helawa cibnê ye ku mirov desta çêdike. Tiştê ku mirov aqlê li gora aqlê zaroka hey ha ev tê serê me. Was? Ku mirov li gora aqlê zaroka. Çima aqlê zaroka? Ja, weil du hast mir gesagt, nimm keine Mixer. Ja, Anne. Ja. Was kochst du Umut? Ich mach Tajin und Basmati Reis. U? U? Wie U? Gesagt dibêje, ich hab keine Ne Ahnung. tişteke. Meine Güte. Nur Stress machst du. Jetzt kommen Erbsen dazu. Em ê çi çêkin îro? Wie em ê çi çêkin? Hauptgerichta me engî çi bû? Hauptgericht ist Tajin. Du bist sicher? Ja. Bist du wirklich sicher? Anne. Nee. Hauptgericht ist kein Dessert. Was? Hauptgericht ist kein Dessert. Keine Nachspeise. Anlıyor musun? Yok anlamıyorum. Niye? Çi Tirkiya yê xweş e. Ya Rabbi. Tabii sen de Alimiye du Türkçeyi öğrenmişsin ha Mudo. Abla Meryem hat das Essen gekocht. Was? Was? Na wallah wê çêkiriye la. Ben yaptım. Ben Umut, yapıyorum. Umut yapmış. Ben yemek yapıyorum. Umut yapmış Umut. Umut'a inanmıyorsun canım. Ay. Ya em hêka ketî bexda nav xayka xwe, ji ber los pê re mirim yaw. Da çima Mixer na. Ya das war, war das war wirklich. Meryem abla macht Churros. Anne, zeig mal deinen Teig. Ya ich Warum machst du komme. da? Ich komme ji ber ku em hêka ketî xistiye min nexwest ku ew feqîra bibî û bê min dihê xistinê. Ji ber ku das ist so schwer. Ay çilgîr pûç bû. Pûç bû. Den Geschmack. Anne, Rosinen. Tamam. Mach mal Rosinen. Xênî ne ji xwe re bêne. Yê. Tamam. Anne, das sieht doch lecker aus, ne? Ya ya no no wala destê te sax bê gelekî xweşik çêbû. Erê wala saet Ich mach noch ein paar Rosinen drauf. Wow. Schaut euch das bitte mal an. Rindfleisch, zartes Fleisch, Gemüse, Rosinen, Basmati Reis. Deckel drauf. Einfach. Ne, Moment. So. Was heißt dieser Essen? Das ist Tajin, marokkanische Tajin. Nein, Salat habe ich heute nicht gemacht. Wir haben eingelegtes Gemüse, das reicht. Erê ya Xwedê riqa. Turşu reicht. Turşu reicht. Wasser. Tamam a jî xilas. Tamam deka öyla xwe. Ama rê ser ocaxê nîna mê çilo kin niha Mudo. Weiß ich nicht. Wie komm ich das jetzt? Dankeschön Zeynep, vielen lieben Dank. Und habt ihr auch meine Tajin gesehen? Leute, ihr könnt auch Kommentare schreiben, liked mal unseren Livestream sowohl bei YouTube als auch TikTok. Liked mal alle bitte, ihr seid 30 Zuschauer. Hier 120. Liked mal alle. Tippt alle auf eurem Bildschirm bitte. Jetzt meine Teig fertig. Ma ez pê re mirim walla. Zanê tu bêz çûme paleyê hingî çikan birim ich hab min hêka kedî xiste nav tam do yanî çê min ji neyê hişk bû bi rastî jî nû çêbû tayka min nûka xweş çêbû hewnî dibînin divê tayk halo bê biçekî so hab ich jetzt Teig gemacht fertig hier so ama rê sero hewa xaziya min nîna diva bê yek ji vahlênê heta ez wa biqelênim. Umut mecbûr e divê em müssen wir warten. Erê bi Xwedê. Okay. Ya tiştê xwe hemû avêtine vada. Lê çilo qetandiye kîskê xwe. Birinca xwe jî wî çêkiriye wî çêkiriye bi Xwedê ez nizanim. Deqekê birincayî ema rijiye bi çekî. Mam rûn rûn di vê birincê de gelekî xweş e normal wî zeyt xistiyê de ez ê hinek rûn jî ximê de deqekî. Ez hinek rûn jî ênim deqekî. Okey. Ser hila ez ê hinek rûn jî ximê me birincayî de. Romê? Tamam. Birinca rij jî nexweş e ji ber ku. Okey. Ya me kêm jî nekiriye vêce birinca xwe. So, tamam. Okey. Navê çi ya? Deka na. Deka were Umut. Şikayî jî winî dibînin. Çi fotrafê xweşike yaw. Xwedê heyat çay. Milê min pûç bû. Bê çû vî ev daniye ku rebenê agirnê me vebê. Subhanallah. Tamam. Yek ji va hilênê em ê cih de dest bi cîrosê xwe kin. Deka na ji te diva bê yek ji va piçekî derekê de. Ya. Xwê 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 te xwe şik xistiyê. Ich hab viel Dings reingemacht, Maggi. Ema te xwê nexistiyê. Ji te got xwê nekeviyê problem a. Nein, nein, pêşî tam ke. Boah, nee, guck mal meine Tagine. Nû xweş e pişta xwe dibê wa wa feqîrê ha. Die sehen schon. Meys tişka min nû çêbû tu dibînî hevîrê min bi rastî hişk bû. Babê hevîrê bê ne rehm bê û ne hişk bê. Halo. Gelekî xweş çêbû. Tamam. Ka yas kin û hîç yas nakin heme hûn li me dihisênin û ka fikrê xwe, tiştê xwe, tişt nema qisûrê me bin ka bêjin yas kin. Çikî halo. Ha halo. Tamam. Hûn jî mane sekinî ew jî mane sekinî. Ew şîv dixwin hemû. Keçi niha li Almanya wextê yanî Almanya îro lehed bû wela nizanim normal gelek zû ji xew narabin şeşa heftan û şîv dixwin. Ema yê welêt vêga xwarina vêga hinek bi xwedê navê çiya mêja eşayê jî kirina li welêt. Ava birincayî hindik a. Wek em gotî ev birinc bêqisûr çêdibê, libo libo çêdibî, kor karin çêkin. Hîç xira nabê bi miho re. Ebeden. Tayên ha bî ha bîn maşele li ba yê çilo çêbî. Ema zanim ke lê Umut xwê ji ber go nexistiyê de ka hê da. Hene digot em bitemêne nuka digo xwê bixî. Gelê em zanîbû. Ez pê zanim ji ber ku. Tamam. Okey. Birinca we got kêm bê xweş çêdibê ya. Gelekî kêm kiriya. Heh tamam. Çima win wane sekinî biçekî? Ka çi bêjim başka? Em ji xwe re şitexlîn. Ema min dixwest hûn cîrosê min jî bibîniya. Ez naxwazim bigirim heta hûn hineka ji wan nebînin. Hema hina zindan we çend li dîtibana îda mê me karîbû piştre min bigirin jî. Dixwazim ku hûn bibînin bi rastî. Umut digo hevîrê te hindik e û hindik e û hindik e û hindik e zanî. No lê basa basa. Ya wek em gotî hûn va li kirimsê Elmana dikirin înan kî bi 3-4 euro pere ne. Ew nakê wallah. Yanî yek yek dost do bi 3-4 euroan e. Heman li ber ku ev der germ a la hevîrê min cemdê li wê bû. Hevê deyîna vir germ dibê lo lo dihelihê ji ber ku rûn tê de ye. Hevîrê me ji ber ku rûn tê de ye dihelihê. Umut cano birincê me birinca me çê bê em ê li cih de hûnê xwayî cûrosa deynine serî. Em ê deynine ser vê dî. Okey. Min ha vê dî de dora xwe dine hevdû û em ê paqij kin. Ya em ê pirsê wilo nekin, çima hûn pirsê wilo dikin? Ya zanî çima ji ber ku gerek ne dînê min ji we re muhîm bê ya muhîm însanetiya min bê. Ji ber wilo em kurd in ez hej ez hij her însanî dikim welew dînê wa çi bê ser çi dînî bin ku ji min re qenc bin însan bin. Ew ji min re muhîm e û ji ber lo xwe dikiye naxwazim ku hûn çiqa hûn vê pirsê ji min dikin ya gelek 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 va pirsa ji me dikin û ez piçekî rehetsiz dibim artiq ku gelek va pirsa ji me dikin. Bi rastî jî yanî em hij bi xwedê hij xwedê hij Elmana jî dikim, bi xwedê hij misilmana jî dikim, bi xwedê hij êzîdiya jî dikim. Yê însanê ji min qenc bê ha. Fanê însan bê û taze bê. Ebeden ev ez esla nabê çima ser vî dînî ya san ya însanetiya miho ji miho ra muhîm e yanî ya dîn tiştekî dî ne ji miho re ye her keskî ew prîvat e ji wa re ye. Yanî aynen însan însan e ya ez hîç ayrım xwedê ez di nav Elmana de mezin bûme înanin ez di malê wa de mame el malê wa raziham ez mame. Yanî wextekî em nav wa de gelekî ne rokekê ew bi dînê min şitexilîn ne em bi dînê wa şitexilîn. Ya muhîm însanetiya me bû bi hevdu re. Mesela ema rokekê ne gotine min ne çima tu vê cilê li xwe dikê, ne rokê gotine min çima tu vê şitexaliyê dikê, ne rokê ez bi wa şitexilîm ne ew bi min şitexilîne. Em çiqa çiqas hijwa dikim ya çiqa însan in mesela. Ama rokekê yanî ji ber ya na ya ya muhîm însanetî ye û û ji ber wilo pirsê wilo gerek wiho nekê na amor. Erê erê xweş çê birinca te wela eme hê nekeliye nekeliye jê qera ya zê lekadîzê birinc bê qisûr e maşallah. Gelekî xweş e. Was denn anê çi pirs dikin dîsa? Was fragen die wieder? No yanî feqîro pirsa xwe kir xem nîne dîsa jî ser çava û ser sera saet xweş re bî hûn fikrê xwe dibêjin hûn dixwazin zanibin em kî ne em ji kû ne em koka me çi ya eşîra me çi ye mîsal yanî eme dînê me çi ya eme weke min gotî ya însanetî ya muhîm însanetî ya ne wilo umut man muss menschlich sein die die andere ist wirklich ist jeder das ist privat für jeder. Die macht jetzt, nee, guck mal. Ya hê nekeliye lo xwe dişt re. Nein, du machst den Saft über das Gemüse. Anlıyor Ne hewceyî wilo ye. Hilme bi hilmê çê dibê. Boah, nee, ich hab da grad so Lust drauf. Erê erê no no te xwê lê kir. No no maşallah tişkayî gelekî xweş çêdibî. Şev baş ser çava şev baş. Tu weke Şabanî. Ya çi bû? Min ji gulê te şewitîne. Te tiştin kirine. Ya em ez va feqîra nabînim halo. Du regst immer deine Mama auf. Ja, was soll ich jetzt machen? Ya. Ne yapayım? Ma tê çikî? Ne xema te ye wela. Çima Yanî ne nabê xema min? wela erê bi xwedê min tiştin kirin, diya min qisûra min nemeyzênê. San barî tiştine wilo xwe çê dikê dibêjê yanî. Saet xweş re bî. Ema me ya çiqa sevgî tiştekî xweş e. Also Liebe macht wirklich so schöne Ausstrahlung. Ja. Çi bû? Anî. Erê bi xwe diya wot maşallah ya çiqa dilê paqij e ya. Nizanî pîsîtî çi ye. Çilo ez nizanim. Nizanî nebaşî çi ye. Û mit maşallah dilê hingî paqij e Anî du redest maşallah. so als wär ich ein fünfjähriges Kind. No no yanî dilê te paqij e lo yanî wilo dibêjim dilê te paqij e wilo. Anne mir das von Schachbarose. Ya şahbaroz e ya heqeten. Krautsalat. Bêhnayê xweş mayonez e sankî. Sankî Ist Mayonnaise? Das ist keine Joghurt drin, nur Das ist Mayonnaise. Mayo. Ja, das habe ich gewusst. Arabischer Krautsalat. Ja, aber warum nur Mayo? Eigentlich halbe Mayo, halbe Joghurt ist immer dengawê gelekî xweş e wilo. Problem, Problem, Xwê fehlt bei dem. Çi ye? Xwê fehlt. Hekeliya. Hala hala. Tamam. İşte ha gom ho zû nera bê îşê xwe nekî. Ya navê çi ya? Carî ciyan jinga bi zarok bûn ciyan can na ev xeber digot me got qeherî got îş ma nekirî digot xelk şibihat rabê îşê xwe dike û yê me yê nû ka hê esra nû rabin û yê nû za çike em bû mesela me mot got me zû rabiba dest videoya xwe kirbane halo nedihate serê me. Çilo. Wieso? Wir haben doch Bê Zeit. nake o boş. Bêje nebêje Ja, guhê aber kerê çi dirêj ist e. Ich verstehe das nicht. Ja, wenn wir früher anfangen hätten, dann hätten wir jetzt nicht warten. Angefangen. Ja. Angefangen, işte. Anfangen, angefangen, ja. Yani. Wenn wir früher angefangen hätten. Ja, genau. Ja, und binin li bo li bo maşallah hûn bînin. Çiqa ev birinc wek em gotî ebeden çêkirina wî jî ebeden hingî qolayiye kor karin çêkirin. Yanî meyzin nebên ne goz kora pîs dikim ha esla. Çiqa sayiya min ji însanê wilo bi rastî jî golo engilawa hebî ji wa re ez gelekî gelekî tişkim ew ji me bi rastî çêkirin. Yanî ew însan Xwedê Teala wilo ew şikestiyê Xwedê Teala na yanî Maniya xeberê ez dibêjim yanî ku çavê we ku halo girtî jî bê hûn karin vê birincê çêkin di wê manê de dibêjim. Ich muss probieren. Kayê de nehê çê nebû. Ji min re çê bû. Das hast du Nikolaus mitgebracht? Hier so hat mir jemand uns Nikolaus gebracht hier. Em ya aslında gozê digot me zarokî cîranê me bi xwedê min ji bîr kiriye ya. Das hat Nikolaus zu unsere zu Hause gekommen und hat mitgebracht Kinder. Das sieht so schön aus. Hewnî dibîn hemî çikolata ya. Ha halo dikin go kêfa zaroka tê me çima? Tamam deka em ê kêlîkekê jî em xwe hezle me bihe me helal bane li cûrosê xwe kirbane. Vê Umut zeig deine Essen. Umut ich zeige euch kam şanî we jî din hûn meraq dikin niha. Pêşî xwedîkî li birincayî meyzên li bo li bo maşallah. No? Hazê ji we xer jî dim. Diese Reis man kann wirklich so hûn bînin çilo li bo li bo çêbûye. Ama hê hingî me tev da me kire herî. Yani man muss nicht so viel. Ama ich muss Birinc sagen- gerek mo hiç tev nedî. Der Salat von gestern Hochzeit war gut. Ay Rabbinê destê min xul bû. Wow. Ay das ist so schwer. Ma heqa qelpaxayê giran e nane das ist unbedingt 5 Kilo gî. Oh, Das ist keine 5 Kilo. 5 Kilo. 3, 4 bestimmt. Qelpaxayê tenê 3 4 kîlo heye. Und machen wir Churros? Churros. Churros. Churros habe ich Teig jetzt habe ich Teig ber birinca me xilas bê em ê churrosa jî çêkin. Churros. Wow meine Teig. Hier meine Teig. So Churros. So. Tamam. Schaut euch mal mein Fleisch an. Wow. Tamam deka birinca me ne bas e do. Em deyne koşekekî ber xwe berdî. Bas. Ji bo re beno. Xweş e. Maşallah. Goştê te hê nekeliya. Leicht noch zäh, aber ist schon auf jeden Fall gut. Karêba. Vê divê ez goştê te bi car beynim. Ma nim gote te min got mûs koxin lasimekî. Ya nox piçikekî pelek jê kêm e. Ema Umut hij goştê nekelî dikê. Nein, das stimmt nicht. Wa doch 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 du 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 isst mal hast est so halb gekochte. Ja. Sehr lecker ye. Tamayê ema kelê jî piçikekî so Salz fehlt. Noch Salz fehlt bisschen. Sonst Çi bû Lûlû? Min fêhm nekir. Luiza was gewesen? Ja genau. Umut macht so immer harte Sachen immer so Nudel bisschen nicht gekocht û ez ji we re bêjim navê çi ye goştê wî nekelî bê. Ez xwe daîm vî go ev goştê golika ye gelekî bi rastî keleke qin jê re lazim e. Ez pêşî diqelênim û dikelênim. Piçekî weke 20 deqî xweş dikelênim. Nûka îde îde ava wê nû digot çikiha nû dîsa sox dikim tiştê xwe li ser dikim. Bayîş biloxta dibixê tirşik merge bê ka çi. Yanî ji ber lo umûd nakelênê tenê diqelênê û tiştê xwe diberdiyê ew goşt nakelê. Diva bê man muss diese Fleisch bisschen kochen lassen. So ungefähr gute 20 Minuten oder so. Ja. Hûn dibînin dinya bû reş. Hûn dibînin ihr seht da ist so dunkel bei das ist dunkel. Bû şema taristan e mexreba tarî ye niha. Das Fleisch muss vorher ja genau man muss es mal kochen lassen. Aber egal das aber hê mhaye jê re hê kelê da nû nûka danîn das muss noch gute 20 Minuten noch kochen. Erê bi Xwedê û birinca min jî ye dibê qey basa erê. Ez ê niha wê jî aha vêce deynime koşekekî bere xwe berdê em ê vêce dest corosê xwe kin bo dereng vêce. Ya Allah û ya Xwedê. So. Birinca Xwedê ji vir hilênim niha deynime vir. Tamam de ka vêce ev kîskê me ya tiştê xwe ji vir hemû hilênim. Ya. Tamam xwe ya xwe jî. Me qilka xwe deynine vir. Tamam. Hawdem dê kîskê me ya. Tamam. Ez xemîrê xwe ha bêlim. Deqekê. Normalde tişka me heye ama Neyse, me li vir e niha. Ya tamam deka em ê vê ca dest pê kin. Ez hevîrê xwe bênim. Ne deka were. So. Kurs. Fängst du an? Ja. Ine pişta xwe didê wayî ha. Ja, das ist so ein bisschen. Ich will aber du so nichts machen. Du so nichts machen. Ja. Halt, ich hab Schluck auf. Wow. No cuma çi lazim e ya. Ich will aber Wir machen jetzt einfach- Churros. Wir fangen jetzt an. So, mach einfach den raus. So. De ka yaxa min bixwe meqilkê de. Yaxa min, yaxa min. Hiya hiya. Ya ka berdê ez ê piçikî ji kîskê xwe biyax kim piçekî. So. Tamam, tamam. Ist alles gut. Ist alles gut? Alles gut. So, wir machen jetzt Churros. Wir machen jetzt Churros. Ya min ez ê destê xwe biyax kim. So, Öl. Piçikekî ez ê xwe nava kîskê xwe de. Ja? Mein Tagine so noch 15, 20 Ja, Minuten. genau. So. Jetzt ist gut. So, wir fangen jetzt an. Ah ne, aber das ist wenig Teig. Du machst mit تجبركو متقحريني ولود بيجينا. Prodena. Du denkst immer, ich will dich. Ja, aber Nein. aber doch, doch, doch. Nein, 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 nein. Ich sag ihr, das ist wenig Teig, aber sie versteht's nicht. Doch. No, no, ne wenig Teig, Arrête, kaç بگرە. macht der Udo bitte. Kana بروشان بگرە. Barusha. Hallo, macht fest bitte. Ja. Barusha. Yani meine Schüssel. Ya hol ber çekime her tu kamera bakrin aşağı. Çek izlo çıktım heyecanlıydım. Tamam, nochmal. Ya. Ama inan ki tiştekî em ji we naveşênin, em ber çavê we hemû tiştî xwe çê dikin. Yani hê cesareta we hebe, ew jî hal û camiayê nada. Weke ha tamam, bila rûnê me vêce sohr bibê, bila sohr bibê. Tamam, okey. Ha. Tamam. Okey. Xebera û wela hindikê ji we derkevin ama ya nizanim wilo min xwest îro hindika çêkim. Ama bi rastî çi değişkin çêkin yê ku zarokê we hebê hesaniye ya min neko ferza me niha wilo me gelek tişt pê pevra çêkirin. Em bi me naxwe hesaniye ebeden ji datiye hesanîtirin û ev jî umûd kalê me bê dîsa çi kiriye xwedî. Şekir darçîn xistiye nav hevdû de darçîn û şekir û em ên hewa jî pê werkin xweş çê dibin. Hatta hûn karin wek çikolatê de jî kin. Bêje abla merhaba Cizre'den ser çava û ser sera ji vê dê heta Cizîra Bota gelekî spas min doh kirasekî wê Cizîrya li xwe kiribû maşallah saet xweş Rebî nêgo ew kiras derxistin. Kirasê we hatine heta bi Avrupa jî û nîk bînam daweta li xwe dikin. û erê Xwedê çiqasa wilo eciba jî kirasê min digot çiqa li te hatiye xaltîkê. Ja, so ist richtig Zimtzucker und Vanillezucker. Genau, Vanillezucker nachmida. Aber man kann bi rastî çikolat jî me xwarina. Ama min şev naxine nav çikolatê. Ê ku zarokê we hebin nîvî ji we wilo halbes in Schokolade auch rein. Das ist auch sehr lecker. Erê bi Xwedê. Dibêje das Êzîdes Kleis dibêje. Aso nizanim wela we ji min re yas kiribû we gotibû ev kirasê yê rexê Êzîdiya ye ama niza bi Xwedê yanî min wilo min wilo nas kiribû digoyê û yê rexê Cizîriya ye. Ez vê car nizanim. Yani ez nikarim rabim. Ah ne, aber dein Teig ist ein bisschen zu flüssig. Na na ne flüssig ka. Der muss ein bisschen fester sein. Ya xem nîna deke me qend ji înankî hew çengê min çêkirin gî divayî hê fest bê ama me hew karî bû basa. Me, me, me. Ew nê me sohr nebû destêm çima wilo wîn kire nav stîm tê de zer bûne. Ama Xwedê bê ev kirasiyê kê bin çiqa xweş ne wilo Umut. Was? Das die Kleid, egal wem gehört, das ist so schönes Welche Kleid. Kleid? Yê got çêkirin saeta xweş rebî. Welche Yê Kleid? der jî xistin saeta xweş. Ême wa ew Cizîrî dibêje yê Cizîrya ya û. Hinek dibêjin ew yê Êzîdiyan e, ez vêce nizanim xwedî yorumê nikarim bikim. Ez nizanim ji ber ku min tenê bi xwe wilo bihîstibû ku ew kirasê rixê Cizîrê ne. Ema bê kê derxistine ya saeta xweşrebî û yê me kurdan e, ku mor xwe dikê mo zanê mo kurd e. Erê bi xwedê û ji ber wilo yanî ya muhîm ev e. Anne, guck mal, es gibt einen Trick. Was? Um zu gucken, ob Ya euer Öl. de kane hewceyî wilo Ja, ye ma und wenn ihr ferq belê çi ya? hewce ya. Oh. Wenn ihr kein Thermometer habt, einfach einen Zahnstocher nehmen und dann in das Öl. Und wenn sich kleine Blasen bilden wie jetzt, dann ist Öl heiß Erê genug. de ka hilê. Ja. Ya mesela bence serkêm ferehtir bana ezanim vî serkî piçekî piçûçik wê çêbin ema So, wir machen jetzt ka Churros. hêza ma çêbû sor bû. Erê? He? Ja. Hela hela. Deqekî. Dafür müsst ihr nicht auf den Weihnachtsmarkt gehen. Erê bi xwe tê ya. Maşallah çiqa so. Und karin kinjî çêkin man kann noch länger machen, man kann noch kürzer machen. Ew hemû ser we maye. Das ist der falsche Deckel. Erê genau ya min jî ferq kir ema bi Xwedê deklê min ha ne li ber destên bûn. Das habe ich me ya mecbûrî das habe ich gerek piçikî mestir bana. Yê me hebûn serkê me ema min dernexistin boş ver de xem nîne. Anne, guck mal, ich habe Herd ausgemacht, das kocht immer Heke noch. win çêkin ji xwe re yê yê mestir derxin heke win çêkin yê na Umut. Wenn Ja. die machen, da kann die noch bisschen eine größer rausmachen. Navê çi ye ka çatalekî hewa wilo biçik. Hamuru makasla kesin. Olsun elle vallahi yapıyorum. İnan ki niha ji ber ku bû çikî bû ay çiqa wilo mey çi mezin çi xweşik çêbûn ya. Sayk ma. Sayk ma. Maşallah çiqa mey mezin çêbûn hûn dibînin. Wow. Wow Elî ya. So. Meine Tagine. Ya ku min hol ber qemera bê biçekî min hol nikarî hemû tiştî wilo perfect çêkî. Bi rastî jî. Ma ji we re evê ku va vîdeoya çêdikin 100 carî qut dikin û çêdikin û heta şanî we didin. Ya ji we were ku einfach heme wilo Schau ye. mal meine Tagine. Tamam ich zeige kaz va carekê yekê bi qul bênim Umudo. No no ber ka çima ema hey çima wilo kêm e ocaxa min? Das So. ist so bisschen kleine Stufe. Wow ema înan kî çiqa xweş çêdi. Ka zê şanî we dim niha hêda. Ka Umut dixwazim tu nêzîk şanî wayê ha jî dê ew nabînin qenc feqîra. Ka Ich will ob du da auch zeigen. Ja. Sa eh? Tamam ama bere hê qenc sor bibin. Bir sor bibin. Léger, was habt ihr alles für den Teig genommen? Ya me qedehek av û bûta. Sag auf Deutsch. Ich habe eine Glas Wasser û 100 Gramm Butter in einem Topf û habe ich Prise Salz û zwei Esslöffel Zucker reingemacht. Einfach kalte Wasser, Butter û Salz und Zucker und habe ich gelassen bis die warm wird und dann kommt meine Milch, Mehl rein. Mehl. Mehl. Äh? Mehl. Mehl. Und dann habe ich so ein paar Mal gerührt und fertig. Und habe ich gelassen, bis die kalt wird. Dann habe ich zwei Eier in meinem Teig reingemacht. Aber muss erstmal Teig kalt werden. Dann kommt Eier rein. So, ich tu und dann jetzt- braten. Und dann kommt mit Zucker und Zimt. Zucker und Zimt zusammen. Ja, ganz einfach. Ganz einfach. Ka dîsa şanî wan ez dixwazim ew bibînin. Bienen. Aber ne, doch, nein, die sehen nicht so viel. Anne. Ich will, ob die so näher sehen. Hier, so, zack. Ya. Ka helî xweşik nabînin. Ha, tamam. Dibêje was habt ihr alles für den Hab ich schon, Teig hab ich genommen? schon gesagt, hast du jetzt gesagt. Habe ich jetzt gerade gesagt und habe ich diesen Topf, habe ich mit diesem Topf, habe ich mit diesem Topf gemacht, meine Teig. Moment, Moment. Ne, Papa gibt's. Ach so, ich muss, ich muss erstmal eine. Nee. So. Tiştekî şayze çê. Warum? Tiştekî bin ve girt. Was? Mhm. Ez naxwazim gelekî. Ich will die alle viel nicht rot werden, Umut. Guck mal, ich mache jetzt sofort raus und da kommt die nächsten. Wow. Aslında hûn dikarin halo navê çi ya navê çi ya hûn dikarin halo şûrûba xwe jî çêkin. Doba xwe jî di nav dobê de kin halo. Ama em ê di nav sîm û sûkar de kin ha halo hê germ. So. Hewa me ji pê li we ve hinek çêkirin ez ê niha ocaxa xwe mirênim. Mut. Ara. De ka vêca bêne nêzîkî wake da ew bibînin jî. Mein Essen ist fertig. Bîhnava çi xweş çêbûya, heyat çêbûn Xwedê. Wow. Ay germ in hê. Germ in. Bînin çi xweş çêbûn. Heyat çêdibin. Me hê germ gelekî bi wa ve dizemiqê ya. Hewnî dibînin heyat çêdibin ya. Çi xweş çêdibin. Ama Umut gelekî sîm dixistiye nav de ya. Şekir kêm e sîm geleke me pê ve dizeliqê dibê weke tişkê. Viel mehr Zucker gemacht. Wow. Ha bît ez ê kê Xwedê ez xwe nagirim ez ê piçikî ceribênim ji bo nawe. Heyat çêbûna. Tu nerm in. Heyat çêbûna. Heyat in. Çi nerm û lo cil de diferfilin. Guck mal. Heyat in. Çêkin zarokê xwe re. Aber Umut hat so viel Zimt genommen. Guck mal, meine Finger wird alles nur Zimt. Guck mal, da wird alles Zimt, nur Zimt, guck mal. Alles Zimt. Also bitte benutzt ihr weniger Zimt, mehr Zucker. Umut hat so viele, guck mal, das ist alles Zimt. Zimt drauf. Nî gelekî sîm dixiste nav de ji ber wilo me xweşik datiya nabînî. Pê ve ji ber got zeliqê ya hemû. Anne, ich will mein Essen zeigen. Hier mein Essen. Tamam. Mut, de kam yeka dî ji va çêkin îda me em ê tişka xwe deynin heyt. Bêje du hast falsch gewählt. Was? Die Churros. Bê çima? Bêje çima? Hier mein Essen. Bêje warum? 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 Warum, Luisa? Warum, Luisa? Zartes Rindfleisch. Boah, so lecker, ne? Tamam, da kam. Da kann ich einfach lassen, ich muss das alles fertig machen. Sie flüstert immer und regt sich auf und regt sich auf. Du musst aber mir helfen, wenn ich fertig mache. So komm jetzt schnell. Mm. Tamam. Deka. Û serêm tevlî hev kir bi Xwedê ji Erê erê ez mache das Ja. Du suchst die Schuld immer bei mir, nicht bei Nee, dir. du hast so, so, so viel Cynthia. Das hab ich, äh, ich muss alles schütteln so. Du hast Burschin. Ich hab viel mehr Zucker gemacht. Ja, so. Tamam, da ka ez ê vêce dest biwakim hê ez ê hê ma ne hê tişkê me. Tamam. De ka ne de were arî min bike divê ez layinê kanî nî de ka. Tamam. Warte. Ja, danke. Yeka dî. Noch ein bisschen. Tamam ha gelek çê bû rebeno. Xwedî gelek çê bû Quran. Ka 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 ka. Tamam basa basa gam nîne. Gam nîne gam nîne. Okey okey. Okey. Tamam. Deka binya gam jî pê xevêca û xilasî da. Kîzgêm hemû bû çî. Çima wilo ya? Kîzgêm ew sunte pêva. Das hat ne weiß ich jetzt Du hast nicht. irgendwas kaputt gemacht. Erê bi Quran nein zanê çima? Min fêhm nekir çima halo gelekî bû ave zelqî. Hım? Dankeschön Ferhat. Kalê? Ja. So. Ach so. Ya me ser ocaxa kêm daniya piçekî navê çiya zû nasincirî. Ama çêkin ya çiqa zanê min nû fêhm kir çiqa hevîrê we nerm bê yê me ya par piçekî hişk çêbûbûn. Ev nerm devê te de diferfilin. Tê bê qey li qûm in. Çiqa xweş çêbûna. Ha dibêje sicaxê gîttikçe aslında belkî jî min şaş kiriya xebera te bû xwedê. Îgin vî ji ber ku win vekirîne ew vekiriya serê min tevlî hev dibê caniyayînê de wela rast a naxwe xebera te ye wela. Ney dibabê piçikê muss kalt werden dibêjê bixe nav sîmtê hemû pê ve bû. Tamam xebera te ye danke schön canim. Min ji min re dibêjine min ya saeta xweş re bî. Anne, mein Essen ist krass. Dibê xebero xwa nan çi xweş çêbû saet bê rebî. Tamam ne deka me cûrosê xwe jî çêkiribana em ê dem xilas. No no bi rastî dihêk tam îdeal bûn. Ku min yek xistibanê bi rastî hevîrê min î rehm çêbê. Ama min do xistinê tam çêbû. Wilo hevîrekî nerm wilo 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 naîf e çi xweşik a. Umut. Guck mal, die sehen so gut aus, Umut. Ja. Ja. Aber nizar çima wilo bû? No no xeberayê dibêje du hast warm rein gemacht ji ber wilo xeberayê bû asna min belkî jî wilo nayê bîra min Xwedê wilo ez hêcanî bûm einfach avêtine navê. Ja Jana man kann Fehler machen das ist normal beim Essen. Pîrekin hene bi xwarinê we xira dibin, di binê beroşa ve digirin normal e yanî miho di mitfexê de bê nayê wê manê ku miho bêqisûr bê û hele hele vê ci caniyayên vekirî bê û pîrek halo hemû tiştî ji pê li we ve çêkê ew cesareteke mezin e bi rastî ji ber loya me bi em tiştekî me ji we gîzlî nîne bi xwedê em hemûyî ji pê li we ve çêdikin xira bê ava bê çilo bê. Belku mal e yanî tu bikê nekê qisûr dikevine tişta de. Ha niha ku wexta niha vîdyo bana Beispiel ku niha me vîdyo çêkiribana ji da hûn zanibin vîdyo hemû ne weke ku Umut ich will was sagen ku niha vîdyo ba ez ê qut kim wê dî. Mesela me fişanî we nedan berê dî zî şanî we dim. Beispiel, Ez ê qut kim wê dê min ne tişt hûn wir bibînin ama me ji ber ku caniyayî ne hûn hemûyî bibînin. Ich will euch mal mein Fleisch zeigen. Ez dixwazim ama ka vê ji vir bilêyavî. So. Mis. Ka şanî wan jî dim. Ya. Nein, guck mal, einfach mit Hand. Andi, du bist wieder schlecht gelaunt. Ya û mîşekî dikin, te hatiye xwarina xwe li vê dê di ber min re dixwin. Hey, wenn ich hier esse, sagst du komm hier. Wenn ich hier bin, dann du musst dich auch mal entscheiden. Ich entscheide. Du kannst nicht immer schlecht gelaunt sein, das geht nicht. No no min nû fêhm kir ku hevîrê we rehn bê, çiqas cûrosê we ne hişk çêdibin, nerm çêdibin, heyat çêdibin, ji ber ku ev ê nav sîmtê û a a tamam yê nav şekir û darçînê diva bê nerm bin, divê ne hişk bin. Bunun adı ya bunlar neydi ya bi tirk kurmancî navê va çi bû xwedêkî? Navê va çi bû ya weke datliyan e datlî ne ema dikevine nav şekir û darçînê de û karin bixina ha halo nîvî çiqulatê de jî kin nîvî çiqa xweş çêdibin ya. Va wexta li kirmisê Elmana ev nan tu dirajê sisêya bi şeş heft ewro pere ne. Navê ya Gyros in bi Elmanî gelekî meşhûr in vî vê heyva dozdeha ev nakê. Hûn çine ku kirmisa hene ebeden hûn sê çareka dikirin bi şeş heft ewro pere ne. Xwedê. Em ho karê li mala xwe jî çêkê ebeden tarîfa me heye di youtube de me bi hê bar çêkiribûn berî bi du sala. Me ev tarîf çêkiribû. Ama min îro xwest dîsa ez çêkim ji ber ku min got da qena hûn dîsa bibînin ji xwe re. Aha tamam. Em ê YouTube girin. Aa ma me her du ka girin. Zwei Stunden schon. Aa tamam ama me ez dixwazim tu vî berî ji şanî wa ha me ka me qilka min dêne. Min bîne. Çi xweşik çêbûn ya. Ka vê şanê we jî dim. Meys. Hûn bînin. Tamam em ê girin vê ca. Her du ka em ê girin. Ema ez dixwazim piştre fotrafê va li ser qepaqa me yî canî yaynê deynê bê ma çilo çêbûn sonawa. Tamam. Gelek spas ji we re saeta we tev de xweş rehmet dê bavê we û di saeta bi me re man. Heqê xwe helal kin û heydê bi xatirê we emanetê Xwedê bên. Heydê şev.